ji ber berdewamiya binpêkirinên rêkeftinacekên kîmyawî, Wîlayetên Yekgirtî Amerîka daxwaza sepandina sizayên navdewletî li ser rejima Sûriyê dike. Roja çarşemê 14 Nîsanê di twîtekê de Wezareta Derveya Amerîka di çarçoveya encamên dawiyê yên rêxistina qedexekirina çekên kîmyawî got ku pêwîst e encûmena ewlekarî berpirsayetiyê bêxet ser milê rejima Sûriyê ji ber binpêkirinên wê yên berdewam ji rêkeftina qedexekirina çekên kîmyawî re. Wezaretê da zanîn ku dem hat ji rejima Sûriyê re werêxuyanî ku bikar ayîna çekên kîmyawî karekî naye qebûl kirin û dê sizayên wê yên tund hebin. Di vê derbarê de roja duşema borî jî di raportekê de ji aliyê rêxistina qedexekirina çekên kîmyawî ve hatiye derxistin hat ku hêzên rejima Sûriyê berpirset berbikar ayîna çekên kîmyawî de di êrişa asmanî ya ku êvara çarê Sibatê de ji sala 2018 bajarê Seraqibê kirî armanc. Li gor raporta rêxistina qedexekirina çekên kîmyawî, ev rastî piştî lêkolînên tîma navdewletî ku hevdîtin li gel kesên li cihên nîzî bûyerê bûn, taxîkirina hin şûnmayên ji cihê êrişa kîmyawî hatî komkirin, serbarî encam û nexweşiyên ku qurbanî û tîma bizîşkî rastî wan hat, piştgirîna wêneyan di nav de wêneyên satelaytan û rawêşkariya grûpeke pisporan hatiye. Raportê daxuyanî ku balafereke leşkerî ser rejima Esed ve cêreke gaza klorê a ji herkirî avêta rojhilatî bajarê Seraqibê û ew cêr teqiya û gaza klora ji herkirî awayekî berfireh belav kir. Di encamê de 12 kes pêketin. Yekem raporta rêxistina qedexekirina çekên kîmawî di sala 2018 de behsa ageriya bikaranîna gaza klora ji herkirî di wê operasyonê de kiribû ku Amerîka jî bi tundî ew yek şermezar kirbû. Roja 4 Nîsana îsal 4 sal li ser salvegera komkujiya Xanşêxûn ya gundewarê Idlibê başûr li ser destê rejima Sûriyê derbas bûn ku balafirên rejima Esed bi piştevaniyeke Rûsî êrişa asmanî a ji herkirî encam da. Têde 88 sivîl di nav wan de 31 zarok hebûn bûne qurbanî. Li gor rewangeha Sûriya mafê mirovan. Herwiha rewangeha Sûriya mafê mirovan bi vê bûneyê ew komkujî li dijî gelê Sûriyê şermezar kir. Daxwaza lêkolînê di derbarê de diriya komîteke navdewletî serbixwe kir. Daxwaza sizadana bikarînerên wê tewanê kir. Di meha adara borî de jî Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Pîrana Amerîkî daxuyaniyeke hevveş bi helkefta di hemîn salvegera şoreşa Sûriyê derxist. Karasatên rejimê kirî bi tundî şermezar kirin. Rexneyên tund li piştevanên rejimê li Îran û Rûsyê kirin. Ji aliyê xwe ve Brîtanya jî siza li ser 6 hevpeymanên serokê rejima Sûriyê Beşar el-Esed di nav wan de wezîrê rejimê yê derve û rawêşkarên nîzîkî wî sepandin wekû nameyekê ku ew ê li ser tewanên xwe werin siza dan. Ji bo Rêbaz News, Alî Umer.